Di berdewamiya pêwendiyên her du rejimên Sûriye û Îranê li ser gelek asên cuda cuda, berpirsina Îranî li Şama paytexta Sûriyê dubare avakirina bajar û deverên Sûrî gengeşe kirin. Wezîrê Karûbarên Giştî û Niştecîkirinê yê Sûrî Hesên Arnûs digel Abbas Axundî wezîrê riyan û avakirina bajaran yên Îranê aswayên alîkariya dualî di çarçoveyên avakirinê de di dema dubare avakirina Sûriyê de gengeşe kirin. Li gorî malpera Rûsya lewin belav kiriye. Ku serokê Komîteya Abûriya Wezarî ya Sûriye û Îranê hevbeş Abbas Axundî piştevaniya welatê xwe bo Sûriyê di hemî aliyan de û amedebûna Îranê bo beşdariyê di dubare avakirina Sûriyê de pêşxistin, avakirin û nexşekirina bajaran û rêxistina wan tekez kir. Axundî amaje kir ku Îran duwarê avakirin û sazkirina rê û piran de xwedî ezmûne. Daxwaza rawêjkariya û pêşkêşkirina projeyên taybet birêxistina deverên mal û avahiyên bêrêkxistin û karên duwarê mal û avahî û niştecîkirin û zeviya wê ya giştî de kir. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Sûriye Hesen Arnûs amaje bêgiringiya karê hevbeş di navbera Şamê û Tehranê de di qûnaxa dubare avakirin û pêşxistina karê hevbeş de di aliyên karên giştî de niştecîkirin rê bi taybet ku Wezareta Sûriyê nirîna xwe derbarê nexşeyên rêkxistina bajar û bajarokên Sûriyê yên ku şer û terorê ew rûxandine vedgerîne. Arnûs di civîna xwe de daxuyanî ku pêwîstiyên wezaretê di vê qûnaxê de bi bêhteriya xwe otomobîl û alavên endizyariyê ne ku bi wan pêwîst e. Da ku kompanyên kar dikin karibin projeyên xwe ku kar li ser dikin bi awayekî ji wan hatiye xwestin pêkbînin.